Dem baş temaşanin hêja bi programa diyalogê me îro bisekinin ser pirsekî girîng. Em bêjin ku guhartinên dawî li Şengalê dora Êzîdxanê nerehetî pêşdanine. Bona wî yekî gelek rêxistinên Êzdiya bîşeşê vî mehê, bîşeşê meha Gulanê wê rabin ser piya, dengê nerazîbûnê û nerehetiyê pêş bînin. Em bêjin ku ji Ewropayê heta nê Ermenistanê her wisa jî li Îraqê Şengalê wî rojî meşê bêne derbaskirin. Meş bêne derbaskirin ku bala dinyayê bikişînin ser pirs û problemên Êzdiya. Em bêjin ku ser vî pirsî û taybetî li Ermenistanê ku wê meş bê derbaskirin em ê biaxivin tevî Serokê Tivaqa Êzdiyên Ermenistanê rêxistine Tivaqa Êzdiyên Ermenistanê birêz Xidir Hacoyan kê jî bi rêya telefonê wê tevî me be. Belê birayê Xidir em destpêkê de behsa wî meşî bikin. Em zanin we daxuyanî belav kir ku bîşeşê mehê li Ermenistanê meşê bê derbaskirin. Helbet kî derê wê bê derbaskirin, bi çi coreyî wê bê derbaskirin hinekî me re agadarî bidin. Û em ê li ber taybetî meydana Rewanê em ê berev bin û em ê derbasî berva ofîsa yanê mekteba ya UN'ê bin. Kî derê wê miletê Êzdî dengê xwe bilind bike ji bona taybetî Êzdiyên Cumhuriyeta Ermenistanê ji bona parastina û piştgirtina Êzdiyên Îraqê. Em hemû dizanin wekî vê dawiyê çi siyaseteke qirêj ser miletê Êzdî tê meşandinê. Miletê Êzdî, taybetî Êzdiyên me ya Îraqê wekî kul û derdê wan dixwazin dîsa tev re bikin û dîsa dibêjim pirs û problemên mezin bînin stûyê miletê Êzdî ve girêdin û hilbet em vê yekê ve em dixwazin îzbat bikin ku miletê Êzdî ne tenê ye, taybetî Êzdiyên me ya Îraqê û isa jî Êzdiyên Cumhuriyeta Ermenistanê em Ji bona parastina mafê miletê me û heqê miletê me em ê dengê xwe bilind bikin li tevaya cîhanê ku ev pirsên wa qirêj neynin ser stûyê miletê Êzdî ve girê nedin. Miletê Êzdî miletekî aştîxwaz e, xêrxwaz e, tu cara xiravî tu milete re nexwestiye û ne jî dixwaze. Em tenê ji bona edlayê û ji bona rastiyê em ê dengê xwe bilind bikin. Ji ber çi? Ji ber ku îro dixwazin dîsa fermanekê ser miletê Êzdî bînin. Çiqasî tiştekî qirêj û ne cayîz e ku qurna 21ê de pirsên wa tîne ser sehna, tîne ser texta. Ji ber wê yekê miletê Êzdî ez jî daxwaz dikim bi rêya bînerên Laliş TV jî kê me binere, wê rojê kê dilsozê miletê xwe ye, tevî me dengê xwe bilind bike, hazir be, ji ber ku ev dîsa dibêjin pirsa xîretê ye, xîreta Tawusî Melek e. Bele. Belê em nihaka bizvirin ser vî pirsî gelo teşkîldar kê ne ku ew meşa wî bê derbas kirin û hilbet destûr yanî ji hikumeta Ermenistanê hatiye standin û resmî wê ev meşa bê derbas kirin yanê na? Belê hilbet ez bêjim wekî wek wisa eva daxwaza miletê Êzdî ye, eva daw û doza miletê Êzdî ye û eva cawa miletê Êzdî ye Wan kesan re taybetî yê ku dixwazin îro dîsa fermanê ser miletê Êzdî re bikin. Lê taybetî di bal hikûmatê jî wekî me êdî îzin xwestiye û wisa jî razîbûna min ji Cumhuriyeta Ermenistanê re jî û taybetî rêveberiya bajarê Êrîvanê bêjim ku me êdî îzin xwestiye taybetî teşkîldar Tifaqa Êzdî ya Miletî ye. Belê. Belê çawa axaftina wê de jî tê kifşê, wî rojî nek tene Ermenistanê her wisa jî cên mayî jî wê meş bêne derbaskirin û hilbet bi çî coreyê yanî bi çî formatê ev meşê bêne derbaskirin. Belê. Bi taybetî teşkîldar Tifaqa Êzîya Miletî ye û her wisa jî ez bêjim wê yekê ku çawa li Cumhuriyeta Ermenistanê her wisa jî wê Ewropayê li Şengalê jî cimeta me yê rave meşê xwe derbas bikin. Ji bona daseknandina navê evê seknandina vê siyaseta qirêj ser miletê Êzdî û dîsa dibêjim em ê dengê xwe ne ku tenê teşkîlata navnetewî navmiletî ya UN'ê bikin her wisa jî em ê erze û nemê xwe bigihîne dewletên mezin jî yê ku îro dikarin evê pirsê bidine seknandinê û miletê Êzdî ji xezake nû xilas bikin. Û rastî ne ku tenê ev jî, em wê yekê jî bêjin. Eva êdî 9 sal e derbas bûye. Lê la hê miletê Êzdî li Iraqê de la hê başiya xwe nedîtiye. Yani pêşeroja xwe baş nabîne li Iraqê de. Ji ber çi? Mehne çi ye? Bira ew ew miletê me wekî heta roja îroyîn jî derbeder bûye û wekû pênaber jiyana xwe bin çadira de derbas dike. Ev pirsa jî gelekî muhîm e em ê eseyî bilind bikin. Heta kengê wê miletê me di bin çadira de bijî. Rojê bi gelek zarokê me di birçîbûna de bin ewrê germ û ewrê sar em jiyana xwe dest didin. Eva jî problemeke mezin e. Heta kengê daxwaza me her wisa jî ew e wekî ew. Ew jiyana wan wisa bê çêkirinê, taybetî Şengal wisa bê avakirinê, hekî cimat baweriya wî hebe û paş de bizvire. Û ev pirsana gereka zû bêne kirinê. Çimik eger zû nehatine kirinê, problemên mezin wê ser miletê Êzdî bêne avakirin. Bele. Bele birayê Xidir, yanî bi axaftina we de eyan dive ku nek tenê Ermenistan her wisa jî cê mayîne û meşê bêne derbaskirin ew wisa ne yan na û hilbet em hinekî bisekinin ser vî pirsî ku ev bûyera na wekî hatibûne derbaskirin êdî demekî dirêj derbas bûye û çira ma bîşeşê mehê yanî zû çira nehate teşkîlkirin ser vî pirsî em hinekî bisekinin. Na, roj we re bêjim bi rastî me xwest zû bikin ji ber ku ev pirsa zû hate kirinê. Ev pirsên rojên dawî ye wekî eva hatiye kirinê. Eva taybetî wekû xîretkişê miletê Êzdî we xwestin û her wisa jî ji Almanya jî bi rastî bêjim dîsa xîretkêşê miletê Êzdî gelek in û şikir ji mala Xwedê jî dilsozê miletê xwe eva pirsa anîne sê Dixwazin her wisa jî li Almanyayê de ji ber ku em dizanin wekî piştî Iraqê wekû hesabê Êzdiya de yek ji dewleteke mezin wekî hesabê Êzdiya geleke Almanya ye û li wir jî mesela miletê me berev ve û dengê xwe bilind bike ber Parlemana Ewropayê. Çimik îro em dizanin wekî Almanya wekû dewletek jî nêrîneke gelekî baş Êzdiya dinêre. Ji ber wê yekê ew dewletên muhîm me re lazim in wekî em wan dergeha vekin Ji bo daw doza miletê Êzdî, ji bo pêşeroja miletê Êzdî û xilaskirina ewan penaberên me. Ewan Êzdiya wekî sala 2014 ferman dîtin û van rojê dawî jî û di pêşerojê de jî êdî nevînin. Belê. Belê meş wekî gihîşte ber ofîsa erê rêxistina UN'ê, Yekîniya Netewa. Gelo we tiştekî, namekî yan daxuyanîkî hazir kiriye ku tesmîlî UN'ê bikin yan xwastinekî we bi erze, dokumentekî wisa hatiye hazirkirin? Belê, helbet, helbet name hazir in û em ê ewan namê xwe bidine teşkîletê û taybetî ji bona dîsa dibêjim parastina êzdiyên Îraqê, ji bona xilaskirina wan ji fermanê, ji bona paqijkirina Şengalê ji bomba û her wisa jî avakirina Şengalê û paşdaziviriniya êzdiyên me penabera wekî jiyaneke aza û serbest tê de bibînin û ew ciya bête parastin di aliyê Ewropayê ve û aliyê civata cîhanê ve. Yani wekû international community bi zimanê îngilîsî eger em bêjin bi vî şiklî ve êzdî bêne parastinê. Ji ber ku êzdiya êdî baweriya wan şikestiye derheqa dewleta Iraqê jî rastî. Em bêjin wekî heta roja îroyî neva çiqas sal e derbas bûye lê hila hê pirsên wa qirij ser miletê êzdî têne kirinê û eva ne tenê bi gotina min e jî her gerek em wisa jî spasiya dewleta Fransayê jî bêjin ku yek ji dewlet bû wekî qirar derxist û cida cawa wan înkar kir yanê ew tişta dijî miletê êzdî ew jî dîsa destanîneke mezin e lê gerek e em miletê êzdî em herdem hişyar bin û em piştgiriya miletê xwe bikin. Belê. Belê helbet em zanin ku li Ermenistanê her wisa jî baylozxana Îraqê heye. Gelo çi rev meşe hema ber baylozxana Îraqê nehatiye teşkîlkirin ku dengê nerazîbûnê bigihîne baylozê Îraqê her wisa jî hikumeta Îraqê. Yanî çira hema ber UN'ê wê bê derbaskirin nek tu ber baylozxana Îraqê? Belê em wê yekê bêjin ku hetanî niha gelek meş derbas bûne jî ber em bêjin baylozxana Iraqê lê mixabin ew tişt negihîştiye mirazekê yanê eger wexta tu dibînî cîkî tu çiqasî jî dengê xwe bilind dikî bes tiştek nagihîje ji ber wê yekê mana ew e wekî me taybetî em me qirar kir wekî em ber Teşkîlata navmiletî derbas bikin ya UN. Bele. Bele li vir em bizvirin ser pirsekî mayîn gelo rêxistinên êzdiya yan rêxistinên navnetewî ku Ermenistanê de hazir in. Hazirbûna xwe pêşanîne ku tev li wî meşî bin yan we xwe xwe teklîf kiriye ku rêxistinên mayîn jî piştgiriya we bikin di wî rojê. Belê em me hilbet min gotina xwe de gotiye û teklîf kiriye her ewledekî miletê êzdî jî û taybetî em ê başqe jî hilbet em ê Bi rêya telefona jî bi rêya nama jî em ê wana teklîf kin. Her kesek yê ku dilê wî dişewite bona pêşeroja miletê wî gereka wê rojê hazir be. Meselet îro nek tenê wekû şexs bêjim Xidir e, îro pirsa miletê Êzdî ye. Îro ne ez im. Îro ne mesela bêvan kes e filan kes e. Îro pirsa miletê Êzdî ye. Û ez jî xulamê miletê xwe me heta ez heme jî ez ê xulamtiyê miletê xwe re bikim. Û her me kes jî gereka wê rojê hazir ve ji bona daw û doza miletê Êzdî, ji bona pêşeroja miletê Êzdî. Bele. Birayê Xidir em bêjin ku meş tomerî têne derbas kirin bona wî yekî ku bala dinyayê bikişînin ser pirs û problemên Êzdiya. Helbet em zanin ku pirsgirêkên me gelekî mezin hema li Iraqê ne, taybetî Şengalê û ev pirsa jî ku we pêş danî hema Şengalê qewimî bû. Gelo Şengalî Wê ça berzdarî vî pirsî bin. Belê, em zanin Ermenistanê yan Ewropayê ku me ji pê ne derbas kirin. Helbet Şengalî jî xaxa jî wê hazir bin yan giliyê xwe şandine ku tesmîlî UN'ê bikin û rêxistinên mayîn bikin. Bi çi coreyî ew dikarin berzdarî vê meşî bibin? Şengaliyê me jî hazir in. Ewana jî bi xwe qerar dikin wekî wê rojê dîsa derkevine meşê. Û ez wê yekê jî bêjim ku li Cumhuriyeta Ermenistanê jî wekî penaberê me hene, me wan re jî gotiye ew ê jî bên hazir bin. Belê birayê Xidir em razîbûna xwe we didin ku beşdarî programa me bûn, her wisa jî şirove kir ka bîşeşê me yê çi wê bê derbas kirin, em we re serkeftinê dixwazin û li bet hevîdar in ku miletê piştgiriya we bike di wî meşî de. Hilbet dîsa dibêjim razîbûna min ji bo we xebatkarê Laliş TV û Laliş TV bi xwe wek Neynika Êzdîxanê. Hilbet gotina min e dawî ew e wekî her ewledekî miletê Êzdî ez tenê daxwaz dikim bi dil û can wê rojê tenê hazir bin. Ew e. Dengê xwe bilind bikin, em ranezên îro pirsa pêşeroja miletê Êzdî ye. Belê temaşanên hêja ev bû programa me. Em bêjin ku îro me behsa meşên bîşeşê me yê ku wê bêne derbaskirin Hate xeberdanê her wisa em hêvîdar in ku miletên me, kesên ku Ermenistanê jiyan dikin yan kesên ku Ewropayê jiyan dikin, van roja wê bê deng nemînin, wê dengê xwe bilind kin û piştgiriya van meşa bikin, bal ku tenê em wisa dikarin bala dinyayê bikişînin ser pirs û problemên êzdiyan. Bimînin xêr û xweşiyê de heta nîcarekî mayîn.